بنابێ خدای مەزن گلۆڤان ئامادەوان هێژا خوشک و براین عەزیز و هەموو خێراکە. ئیرۆ دەهەمین ساڵبەگەرە بیرانینا تیرۆکردنا شەهید نسرەدین بەدرکا. وەکو ون دزانن شەهید نسرەدین وەکو قەهرەمانێکی لە ڕۆژاوای کوردستانê کار û xebat dikir. Belê em wekû gelê Kurd heta niha ji mav û azadiya xwe bêbexin. Şehîd Nisredîn wekû serkirdeyekî Kurd û bi hêza gelê xwe hemberî vê zilmê rawestiya. Dest bi xebatê kir, rêya azadiya gelê xwe hilbijart. Wê girêngî dida zimanê xwe, ala xwe, axa xwe. Herdem Şehîd Nisredîn digot xwîna bakiravana yê mafê Kurdê Rojavayê Kurdistanê soger bike. Hêdî omîda wî avakirina hêzeke leşkerî bû. Ji bo bercewendiyê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê biparêzin. Daxwaza wî hertin yekîtiya Kurdan û yekîtiya Partiyê Kurdistanî bû. Roleke wî ya giring hebû di nava civakê de. Ti carî zindan û lêdan ji îrada wî nedişka her ji doza xwe û ya gelê xwe nedate xwe. Şehîd Nisredîn bandora wî ya mezin hebû di nava Encumena Kurdî û avakirina wê de. Dilsoz û qehremanê Rêvaza Barzanî bû, em jî wekû malbat li ser dingê Rêvaza Barzanî dijîn. Ji bo van bîr û baweriyê xwe bû armanca dijminê gelê Kurd, dijminê dilreş û kuşter. Belê em dişkestî û xembarin. Aram nemaye dilê me de. Belê tu aram ba hîn şêrê Kurdan, tu aram ba. Kesê weke te tirs dixiste di nav dilê dijmina de. Kesê weke te ditirsan. Wek camêra rûbirû nedhatine pîşiya te. Ew ê got xerînê gelê xwe ne tirsonekin di heman demê de. Ji ber wilo xencera û tişta şêra didin. Belê ew axa got bi xwîna Şehîd Nisredîn ya pîroz û dilsoz hata avdan, ê rojek were ê bibe goristana xayîn û dijminan. Ey Şehîd! Navê te wekû têkoşer û şehîd cihê xwe digirê. Li dîroka doza Kurdistanê. Belê navê xayînan nayên ser ziman. Ew kesê ji bo bercewendiyê gelê xwe berxwe dide, ti carî nayê ji bîr kirin. Lê belê ji bo me cihê daxiya got paş heta salan kuştiyê bavê min hîn nehatine daqîhkirin. Îro em banga xwe digihînin çi kesekê berpirs û xudan mav û mafên mirova got doza Şehîd Nisredîn birhek nêgirtin. Wan kesan bidin nîşandan û sizedan. Ez dubare xêrhatina we dikim, spasiya amadebûna we dikim bijî Kurd, bijî Kurdistan.